نحن كسوريين مسيحيين ومسلمين أكراد وعرب ويزيد. Em weke gelê Sûriyê ji Xiristiyan, Misliman, Kurd, Ereb, Êzidî, Durûz, Şîe, Sunne û hemû pêkhate û bawerî zarokên Sûriyê ne. Sûriye bi reng û wêneyê xwe yê çandî ku me jiyan kir û em dijîn dewlemend e. Sûriye bi cihêrengiya xwe dewlemend e û ev yek bi saya bav û bapîrên me ye ku ev hezkirin di dilê me de çandin. Em jî vê hezkirinê ji hemû mirov û cîhanê re nîşan didin. Em ji Xwedê dixwazin û dua dikin ku mirovên xerab ji me dûr bixe ewlekarî û aramiyê serwer bike. Ji ber ku hin kes hene dixwazin aramî û ewlehiya Sûriyê têk bibin û tevliheviyan çêbikin. Em di vî welatî de ji şer û xirabiyan westiyan û êdî dixwazin bi aramî bijîn. Ji bo avakirina Sûriyeke nû divê ku em hemî astengiyan derbas bikin. Hemû nakokiyan li dû xwe bihêlin û ewlehiya welatê xwe biparêzin û hevgirtî bin. Em duayan bikin ku aramî û ewlekariyê li ser gelê me yê Sûriyê bidomîne. Ji ber ku gelê Sûriyê piştî hemû zehmetiyan hêja ye ku bi aramî bijî. يستحق كل الخير نصلي لأجل القايمين على هذا البلد نصلي من أجل أن يجعل ربنا الأمن والأمان والسلام ويبعد كل المصائب والأخطار.